روج باش حوالین هجا براین عزیز از به ویدیو کرد دخوازم تایبتی درباره هلبجارتن کل ترکیه دا تی چکرن ده 14 مها گلانه ده تی چکرن هنه که مساجا بدم حوالین هجا وقت زانین 14 گلانه ده لترکیه هلبجارتن چه دبن هلبجارتن سروکماریه و هر وها هلبجارتن جبو پارلمنتویه سال 1990 ور و ده هر هلبجارتن آندا کرد بتایبتی بریا هن پارتیان دکبن هلبجارتنان هیان ها وقت زانین دوان سال داوی دا HDP بو جبر تهلیکایا کو خطریا کو ممکنه HDP بقدر خکرن HDP بناوی پارتیا جراته گوتن Yeşil Sol Partisi yani partiya keskin çep dikeve hilbijartınan. Mıxabın jibo hilbijartının serokomariye partiya keskin çep namzet nişan nekir bi avayeke fermi da aşkere kirin ku ve Kemal Kılıçdaroğlu destek bikin. Berviye ki Kürt ve Kemal Kılıçdaroğlu destek bikin. Eji bangil Kurda dikim ku Kemal Kılıçdaroğlu destek bikin de hilbijartının serokomariye de. Edi bese pişti 22 salan ku AKP ve Erdoğan ve Türkiye zulm meşandın ve her vahal Kurdistan'ı zulm ve hakaretin mezin meşandın. Edi dve bese juan ra beje juan ra oğurbe. Jibo hilbijartının parlamentoye partiya keskin çep binavê xwe dikeve hilbijartinan hema hemû bajarên Kurdistanê û her wihal bajarên Tirkiyeyê namzet eşkere kiriye. Divan rojên dawî de di sosyal medyayê de bi taybetî di derbarê lîsteyên namzetên partiya keskin çep de pir rexne hene. Bi taybetî Kürt rexne dikin. Jibo Amedê mesela te gotin ku ew namzetên ku jibo Amedê hatine nîşankirin ne li gorî berjewendiyê Kurdan e û her wiha ji bo bajarê Mûşê jî tê gotin ku ew namzetên ku hatine nîşandan ne li gorî berjewendiyê Kurdan e û dîsa di derbarê pir kesê dide ku weke namzet hatine aşkerekirin rexne hene. Rexneyê min jî hene di sosyal medyayê de, di Twitterê de, di Facebookê de min rexneyê xwe hineka aniye ziman. Lêbelê ez dibêjim wexta rexneyan nîne dema ku divê her Kurd derbarê hilbijartinan da kar û xebateke bimeşîne ye. Mümkün e ew kesên ku weke namzet hatine aşkerekirin ne li gorî berjewendiyê me Kurda bin hemî Lêbelê başka jî çare nîne divê em wan destek bikin da ku partiya keskin çep divan hilbijartinan da zêdetir dengan bistîne. Tê gotin ku partiya keskin çep û li gorî min jî texmîna min jî ew e nêzîkî 100 parlamenteran wê derbixe yani ji heftê parlamenterî kêmtir nebe mümkün e heya 100 parlamenterî jî wê derbixe eğer xebateke baş bimeşandın ez bawarım heya nêzîkî 100 parlamenteran jî partiya keskin çep wê derbixe heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hurmet.